Kîjan tişt bi xêr a Xwedê wê bike. El xeyru fîma extarullah. Mirin bî ku çê bibî muheqeq tê de xêr heya. Ku man bî jî kê ku Xwedê mirov bihilî di manê de jî xêr heye. Tiştê Xwedê bikî tê de xêr heye. Çi dibî bera bibî. Çi werî serê we, Ve ma asabekum min musîbetin febîma kesebet eydîkum. Çi êşê xerab, musîbet, bela werin serê we, baş zanibin ku ji destê we ye. Xêrek, xweşîkek jî kê bibî nesîbê we werî ser we, zanibin ku ji teref Xwedê ye. Ew tişt qenc e, xweş e ku xêr tê de hebî. Ez ê li ser vî warî meseleke gelekî balkêş ji we re bibêjim. Dibe sultanik hebû, wezîrê wî hebû. Sultan çi digote wezîr, wezîr ev digot, digot El xeyru fîma extarallah. Tiştê Xwedê bikî tê de xêr heye. Dibe rok wilo çêbû destê Sultan kete ber derî her pênc tilhê wî qut bû. Ê Sultana dinya û alem hate ziyaretiya wî na, Sultanê min derbasbûyî bî, Sultanê min Xwedê bikî kufaretê guneha, Sultanê min Xwedê hefza ma te bikî ji bela musibetê wilo bes wesayîra. Dibe ew wezîrê wî na ewê ku tim digot tiştê Xwedê bikî xêr tê de heye, ew jî hate ziyaretiya wî na. Destê xwe şanî wezîr da got wezîrê min meyzê na çi bi min hat. Çûbû sultanê min got ma tu nabîn destê min kete ber derî tilêm hemû jê bûn. Wezîr got sultanê min tiştê Xwedê bikî tê de xêr heye. Yanî ne got derbasbûyî bî ne got Xwedê bikî kufaretê guna ev got. Sultan gelekî qeherî gola ev wezîr î xayîn a. Wî bavêjne hepsê. Wezîr avêtne hepsê. Zemanek di wê navê re çû, birînê Sultan rehet bûn, bang komutan û paşa û wezîrê xwe yê mayî kir, got merin vî çiyayê Serheda Nêçîrê. Bi hemû rabûn çûne çiyayê Serheda Nêçîrê. Li wê derê mecûsî li we hatine hev. Meyzan gaî musluman in ev gotin gola nezrê me hene ku em musulmana bikin qurban. Xwedê ev teqmî qurban me ji xwe re girtin. Dibê hemû girtin û birin cem mezinê xwe. Ji mezinê xwe re gotin ku wela me hinek musulman girtina û nezrê me jî hene kam çi bikin ji wan e. Bi mezewa gola nezirê min jî hene. Edeteke mecûsiya hebû ku belakek, musîbetek dihate serê wana, digo yekî musluman nedir ku em ji xwe re bikine qurban. Ê vê ce teqnik qurban ji xwe re girtin. Gowa bên em yeko yeko ser jê kin. Anî yeko yeko ser jê kirin, qurbanê kê hebûn di ber wa de ser jê kirin. Dor giha Siltan. Meyî zanin gawî destekî Siltan nîna, tilhê wî hemû jê kirîna. Got me mezinê xwe gola vay di nav va misilmana de ye ke tebî nizanin got Siltana. Yekî seqet e tilhê wî nînin ma em çi jê bikin. Ê gola wê seqet nabin qurban. Ma hûn ê çi kin jê, ma hûn ê wî xwe dikin. Berdin bera herin. Ber hebû sultan berda. Sultan hat ser textê xwe rûnişt, bêhna wî hate berê. Ew gotina wezîrê wî hate bîra wî, ew wezîrê got gotiye, Xwedê çi bikî tê de xêr heye. Wala min tehde li wezîrê xwe kir, ka wî berdin ber werî. Wezîr ji hepsê berdan, wezîr hate hizûra wî, got wezîrê min li qusûrê nemezê heqê xwe helal ke, wala hal û mesele ev a. Xwedê. Mecûsiya em girtin, wezîrê min û paşayê min hemû birin, kirin qurban ji xwe re. Mezê ne ê min jî ji ber ku destê min seqet bû ez berdam. Rast e gotina te cê xwe de ye, tiştê Xwedê bikî tê de xêr heye. Welleh golo li destê min nehtana ez jî zî çûm. Wezîr got Sultanê min heqê min li te xweş helal bî. Welleh te ez nekirana hepsê ez jî zî bi wan re çûm. Tiştê Xwedê bikî tê de xêr heye. Rastî jî tiştê Xwedê bikî tê de xêr heye. Madî û manewî. Xêra mezin çi ya ez ê vê ji we re bêjim. Xêra mezin ew a ku Xwedê Teala tofîqa merov bidî di umûrê dîn de. Xêra mezin ew a ku merov karibî hefza xwe ji guneha bikî. Xêra herî mezin ku Xwedê li ebdê xwe bikî ew a ku ebdê wî tobe bikî. Innallaha yuhibbut tewabîn we yuhibbul mutetahhirîn. Ji bîra nekin. Ev her du ciwamêr jî ku pitpitê nekin gelkî qenc dibî. Xwedê ji wan razî bî. Kêmasiya eyb a. Di Quranê de Xwedê Teala gotiye ez du tişta hez dikim. Hijekirina xwe ji du curê însana re beyan kiriye. Tobedara û ji paqija re. Innallaha yuhibbut tewabîn we yuhibbul mutetahhirîn. Xwe paqij bikin. Ji çi? Ji bêdestmêjiyê, ji necasetê, ji cenabetê, ji fikrê pîs, ji ewhamê pîs, ji kufrê, ji şirkê xwe paqij bikin. Qed eflehe men zekaha Xwedê Teala dibêjî. Ew însan xelas bûye ew ê ku xwe paqij kiriye. Ji çi? Ji guneha, ji şirkê, ji kufrê, ji zanê, ji fitnê, ji fesadiyê. Zanê. Ji tecessusiyê, ji bêedebiyê, ji bêterbiyetiyê xwe paqij kiriye. Wa qed xaba men dessaha. Ew însan zerer kiriye ku xwe bi guneha lewitandiye. Ew însanê ku xwe di nav guneha de lewitandiye, ewî însanî di dinyayê de jî di axretê de jî kê zerer kiriye. Di vî warî de Xwedê Teala şeş care heft care sûnd dixwî, bi heyvê, bi rojê, bi danepezê, we şemsî we duha wel qemerî za cela we nharî we saîre ah. Va qet tişta sûnd xwariya, gotiye qed eflehe men zekaha. Ê xwe paqij bikî xelas bûya, we qed xabe men dessaha. Ê ku xwe di guneha de herimandiya zerer kiriya. Hatina me dinyayê furseteke mezin e ji me re. Ev dinya hana bêndere axretê ye. Ji kê re? Ji însanê biaqil re. Furseteke wilo jî nema tê destê me. Ê go çû nema tê bi çûnê de. Dinê milkê kesî nîna, çiqas bêbext û xayîn a. Ê go guh bidiyê ew dîn a. Belê. Jiyana dinyayê gelekî biçûk a, gelekî kin a, gelekî hindik a. Çiqas e xewnek a. Xewn çiqas a? Di dinyayê de xewnê min ê wa ê pêxembera ê her kesî şeş saniye ne heft saniye ne. Ema di va şeş heft saniya de carna tu di xewna xwe de tu dibînî lo tiştekî pêncê şêst 100 sal jiyaneke wilo tu di vê xewnê de dibînî. Ev jî kê mîsaleka jiyana dinyayê ya. Roja tu çûyî weke wê saniyê ya, weke wê deqê ya. Ema firseteke mezin li ber merov heye. Çi ye ew firseta mezin? Destpêxistina axretê ye. Jiyaneke ebedî tu bi dest xwe dixî. Jiyaneke wilo ku emrê wê ne ne 50 sal e, ne 100 sal e. Ne hezar sal e, ne milyon sal e, ne jî trilyon sal e. Ebedil ebedî, ebedil ebedî ye. Ah, demekî weke ez vê bêjim dinê qenc e ji mêra re, xweş mal û mulk e ji şêra re, go ava kin ji xêra re. Dinê qenc e go çi mêr bin. Ji xêra re xwe şêr bin, bes ne feqîr û bêxêr bin. Seyd Eliyê Findikî çi dibêjî bereketa wî hazir bî, dêhnê xwe bidinê. Çiqa xweş gotiya, çiqa di cih de gotiya. Dibê Elî dunya gelek pîs a. Keça mel'ûnê îblîs a, yeqîn axretê dibê ji kîs a. Kesê ji dil girtî dinyayê. Îca car dîl xwe diwegerênî. Çi dibêjî? Dêhnê xwe bidinê. Dibê Elî dunya gelek baş a, ji wî re go nebê şaş a, ji peyrêka xêrê nedê paş a, kesê ha bê Xwedê dayê. Wêje dîsa dibêjî. Dibê Elî tu dibêjî ama tu nabêjî. Walla heta tu dinyayê ji dilê xwe navêjî baş zanibe ku qencî ji te nayê. Heger dinya temamîla bibit milkê te bê hîla ji xêrî cawekî şîla ji vê milkê tu xelas nakî. Vêce dîsa şiyar dikî. Belê. Ego hatin ji bedela hemû çikava ji bo rihê pêxember û heval û ahl û kesê wî, ji bo rihê mîrê cemaeta hezir teva El Fatiha. Oğur bî serçava ahl.